Dostên hêja hevalên bi Rûme dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Rejîma Xwemeynî, Xameneî a têkçûyî a faşîst bi rêya alavên xwe milîsên terorîst Heşda Şeibî êrişî Kurdistanê kir. Ne cara ewil e û ne cara dawî ye. Lê cara ewilê êrişî mala Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî dikin. Berê êrişên deverên sivîl, deverên ekonomî, firokxaneya Hewlêrê, baregehên leşkeriyên Amerîka, êrişên bi vî rengî lê niha êrişî mala Serokê Herêma Kurdistanê dikin. Ez vê meselehanê çawa dixwînim, çawa dinirxînim, ev mijara vê vîdyohanê ye. Ez tê digîjim tevgera xapoçî ketine tengaviyekî pir mezin. Paratîgmaya xapo têk çû. Manîpîsoya wî vala derket. Fiyasqo derket heval fiyasqo. Wekî xapoçî ê bakurî fiyasqo derket. Ev rewşa tevlîhev û têkçûyî li gel wê kesayetiya Birêz Mesûd Barzanî wekî serokekî netewayî, wekî serokekî Kurdistanî, wekî kesayetiyekî navnetewî, serokekî netewî û kesayetiyekî û serokekî navnetewî derket pêş. Ev li hesabê xapoçiya tê? Na. Nayê. Wê çawa bikin niha li rewşa Îranê jî tevgera xapoçî Hewlêrê di rêya pejakê de derbasî meselê bibe. Ji xwe di rêya hevalê xwe zigurt migurtê xwe Sîpan Hemo, Mezlûm Ebdê, İlham Ehmed çîroka Rojava têk çû. Destkeftên Rojava têk çû. 15-16 hezar keç û xortê me ê ku li Rojava hatin kuştin têk çû. Ji xwe keç û xortê me ê ku di nava PKKyê de jiyana xwe ji destan şehîd ketin ew bê hesab. Ew çû xelas. Lê ê li Rojava jî ew jî çû. Heqwa sed sal ev rêxistina hanê di nava gelê Kurd de dişuxile û encam dikeve xizmeta dijmin, encam dikeve xizmeta Îranê, xizmeta dewleta Tirk û xizmeta rejîma Sûrî a berê a Hafiz Esed û a Beşar Esed û a Colanî. Sê qunaxên dewleta Sûrî PKK ev qunaxê han ciya û xizmeta rejîma Sûrî kir. Xizmeta rejîma Hafiz Esed kir, xizmeta rejîma Beşar Esed kir, xizmeta rejîma Colanî jî dikir. Kesayetiyekî wekî Birêz Mesûd Barzanî derkeve pêş, ezmûneyekî wekî ezmûneya Kurdistana Iraqê a Federe derkeve pêş, ne li hesabê Mîtê tê, ne li hesabê Baxçelî tê, ne li hesabê Xapo tê. û ne li hesabê Amed Dicle û Medenî Ferho û ev zigurt migurtê xapoçî jî tê. Êrîş li hemberî hemû Kurdistanê çêbû, ne tenê li hemberî mala Serokê Herêma Kurdistanê. Ez wilo dinirxînim. Ev kesên ku êrîş dikin kî ne? Kî ne? Xapoçî bersiv bidin. Kesên ku êrişî Kurdistanê dikin li gorî raporta Serê Sedî not ji Iraqê tê. Kî ne? Heşda Şeibî ne. Heşda Şeibî kî ye? Xapoçî bersivê bid. Heşda Şeibî kî ye? Heşda Şeibî hevalê apoçiyan e li Şingalê. Bi hev re tev digerin. Li Kerkûkê bi hev re tev digerin. Li Şingalê bi hev re, li Mexmûrê bi hev re
tevdigerin be emr û te'lîme û kurdneya Îranê. Yekîtîn niştiman jî di nav de Layê Celal Talbanî jî di nava vê meselan lê hanê de lê hela hûn bafil derxînin Heşda Şeعبî û PKK. Çekdarên PKK li Şengalê meaşê xwe ji Heşda Şeعبî distînin. Wekî çekdarên PKK li Sûrî meaşê xwe ji Amerîka distandin. Ji bo mesele zelal bibe. Hevalbendên Cemîl Bayîk, hevalbendên Xapû û pêve girêdayî hevalbendên Mîtê di hundirê Iraqê de êrişî Herêma Kurdistanê dikir. PKK şermezar bike neke, eger şermezar jî bike behsa Heşda Şeعبî nake. Behsa rola rejîma Îranê nake. Behsa qirêjiya vê hevkariya xwe bi Heşda Şeعبî re bi Îranê re nake. Ji bo win naz bikin. Teneke û keneke û quzê kerê û rêxa Dehşê ev ê ku li Brukselin Ahmed Qeretoz û Remzî Qertal û Zibêr Aydar ev kesên han Adem Uzun û Nilûfer û nizanim kî daxuyanî ê şermezarkirina Heşda Şeعبî, ê şermezarkirina Îranê, ê şermezarkirina milîsên terorîst ê hevalbendên PKK di Iraqê de daxuyanî bi zelalî ta bi derzî veke eşkere dernaxînin. Gê derxînin jî vê wilo li dora meselê herin û werin. Ji bo win naz bikin. Ji bo win naz bikin bê çi sol û çarox di keneke û teneke de hene. Ev tenekeya hanê eynî wekî sandoqa solayê. Her malek sandoqekî sol tê de ye. Mere solê xwe dixeyê ji bo gûl û nebela wela bi di hundirê wê sandoqa hanê de win keneke vekin hûn sandoqê sola binerin hûnê solên PKK tê bibînin. Zibêr Eydar, Remzî Qertal, Nilûfer Koçova û Ahmed Qeremûs û ev kesên hemû keneke sandoqa solên PKK ye. Xezane a solên PKK ye. Ji bo ku hûn rol û misyona kenekê naz bikin. Teneke naz bikin. Rexne ev milîsên yanî milîsên Şîa, milîsên girêdayên Îranê, hevalbendên PKK li Mexmûrê û li Şingalê û di kîn û dijberiya li hemberî Kurdistana Federe û li hemberî PDK û Malbata Barzanî keneke rexne nake. Devê wan nagere. Pozê wan naşewite, ûna wan naşewit. Damarê kurdayetiyê û kurdewariyê li cem wan felc bîye, ziha bî. Xapoîzm li cem wan gihaştî asta herî genî, herî dawî. Keneke û teneke heq xwase êrîş li ser Kurdistan ne tenê ana deynên alîkî êrîşî mala Nêçîrvan Barzanî hat kirin. Kurdistana Federe pêşmerge şehîd ketin, sivîl şehîd ketin ji ber van êrîşên hanê. Êrîşên hevalbendên PKK. Heşda Şîî hevalbendên PKK bi seda vîdeo hene ku çawa Heşda Şeعبî, Heşda Şîî û PKK bi hev re hevalbend û kurdîne û karên hevbeş dikin. Yekî dikarî bêje na lewma ev êrîşa hanê li gorî me yanî li hemberî helwesta netewayî ye, li hemberî kesayetiya netewayî ye. Biraderekî ji mir got yanî ku bê ku em nava bêjin yanî ev hişyarî da berî şerên li hemberî
ئیرانی شەرێ ئەمریکا و ئیسرائیلیە دژی ئیرانی هێشیاری دابوو سەرکردەیە کوردستانە عێراقی کۆ ئەوەی ئەگەر ئێریشێ ببێ ئەگەر شەر ڕوو بدە دار بکەبێ ئەوەی حەشدا شەعبی ئێریشی سەرکردەیە کوردستانە عێراقی بکن دەبێ کاک مەسعود کاک مەسرور کاک نێچیر خۆ بپارێزن ئەڤ هێشیاری بەری 3 هەفتەیەژوی شەرێ هانێرە ji serkirdeya Kurdistana Iraqê re çibû wa bûyer qewmî. Ez jî niha tekez dikim û dubare dikim ez dibêjim serkirdeya Kurdistana Iraqê divê xwe biparêz. Mîtê Tirka, îtê Tirka hala mîtê Tirkayê lê ê pêve girêdayî ji Kurdê me ê girêdayê mîtê û tehlîmatê xwe û perspektîvê xwe ji mîtê distînin ewana navê wan ît. Mîtê Tirka û îtê wan wê rehet nesekinin. Bi çavê kîn û dijminatî li Herêma Kurdistanê li malbata Barzanî berê jî û niha jî sibe wê biner. Niha haziriya nizanim tiştê netewî û civîna netewî çê kîjan cara we ji yekî apoçî we ji yekî xapoçî wedî behsa netewiyetê dike tif ser çavî bîkin. Riyê xwe reş dike. Çawa netewiyet û netewebûn û tu dibêjî mafê Kurda ê dewletbûyînê dewletbûyîna Kurdan ne baş e, federebûn ne baş e, otonomî ne baş e, nizanim çi ne baş e, entegrebûyîn baş e. Çi eleqeya netewebûyînê û entegrebûyînê bi hev heye. Kîjan kesên ku werî ji we re bi vî şêwazî biaxive bi dilekî rihet rahêjin sola xwe û li ser riyê wan xin. Keneke û teneke Kongira Netewiya Kurdistanê bi navê bi van dirûşmeyê han bi van sloganê hanê xapandina gelê Kurd heta roja îro berdewam. Lewma ji aliyekî êrîş li ser serokên netewî ê gelê Kurd Birêz Mesûd Barzanî tê kirin di medya apoçiya de. Êrîş li ser serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî tê kirin bi şêweyekî eskerî û siyasî êrîş tê kirin û xapoçî jî bêdengin û li heza wan tê û li xweşa wan tê û ana Kurdistana Iraqê têk biçe xwedê neke govend û dîlana Xapoyî û a Cemîlbayîk a Doran Kalkan û a Qeres ana û îtê wanî ê girêdayê wan di nava Kurdê Rojava jî di firin bêhesa bin. Çûne xelas destê xwe ji wan bişon. Destê xwe ji wan bişon. A ku İlham Ehmed û Rohlat Efrîn û nizanim kî û vana werin ser bîr û boçûnê netewayî dev ji xapoyîzmê berdin mustehîl e. Nema feyde jî dike. Nema feyde dike. Zû hat vegeriya hat venegeriya. Wek heve Rohlat Efrîn bû Kurd nebû Kurd wek heve. İlham Ehmed ji xapoyîzmê rizgar bû rizgar nebû wek heve. Mazlûm Ebdê îstîfa xwe ji PKK stend yan nestend wek heve. PKK fesix jî bû Mazlûm Ebdê îstîqala xwe îstîfa xwe ji PKK nestend negot ez îstîfa dikim. Wek heve hêvî ti hêvî di vana de nemayê. Dixwazin çi kesayetiyên netewî, çi nivîskarên netewî, çi rewşenbîrên netewî, çi serokên netewî, çi bîr û boçûnên netewî êrîşî li hemberî wan werîkirin û rabin ji bo rê ji Xapo re vekirî be, rê ji mît û ît re vekirî be, Kurda careke din diyarî dewleta Tirk bikin. Wekî ku helwestên Hesen Xeyrî
و ئەوێدن چییە زیا گۆک ئەلپ ئێ کوژ دیاربەکرێ بوو خزمەتا ئاتاتورک کرد وەکیڤان کەسایەتیên hanê xapû dîsa xizmeta dewleta Tirk bike û hemû Kurda bikin qurbanî ji dewleta Tirk. Lê ev sînaryo wê neçi serî. Ev paradîgma û manî pîsto û manî pîsoya xapû wê neçi serî. Vegerin lê di nava gel de belavkirî ye. Kongreya Fesexkirinê apû rapora xwe ya polîtîk şand. Eger tiştekî Kurda xêra Kurda tê de hebe werin bêjin. Bêheva di rapora apû a Kongreya Fesexkirinê de va behsa Kurda dike û behsa mafê netewî Kurda dike û dewletbûyîna Kurda mafê netewî ne dewletbûyî. Ew deklarasyona xapû a 27 Sebatê 2025 lê vegerin eger we tiştekî netewayiya Kurda tê dît bêjin hevayê. Ev paragraf ev hevok ev gotin avayê. Derkevin bêjin eşker bi belgeya biaxivin. Civîna delegeya parlamentoya Tirkî bi xapor ê nûnerê MHP ê nûnerê AKP û Dew Partî û Çaqilmas Partî vegerin lê binerin. Eger di wê civîna hanê de metna civînê de tiştekî xêra Kurda mafê Kurda tê de hebe ez nema diaxivim. Tiştek tune hemû xizmeta Tirk hemû ê dewleta Tirk û kerên xapûçî hîna li dû vî ev garanê hanê li dû vî kerê ku rişma wî di distê mîtê de ye dimeşin diçin. Mejiyê xwe naşixulînin. Aqilê xwe naşixulînin. Îja yanî ji wilo zelaltir ji wilo eşkeretir ji wilo qeşartîtir tune. Li me ez van pirsêhan bilivînim li we win bersiva van pirsêhan bidin bi mantiq bi aqil bi zanistî bi belge. Êrîşa li hemberî mala Serokê Herêma Kurdistanê bi tundî şermezar dikim. Heşda şîî heşda şeعبî û hevalbendên heşda şeعبî. Bêdengiya keneke û teneke li hemberî van êrîşên li dijî Kurdistana Iraqê ê heşda şeعبî ê rejîma Xumeynî ê hevalbendên PKK û Cemîlbayîk ez vê bêdengiya hanê şermezar dikim. Bi tundî rezîl û riswa dikim. Gi biaxivin jî wê ji we re got wê li dora meselê biçin û bên behaneyekî fetwakî jê re bibînin lê li cem me ev kes îdî eşkere ne. Li cem me xelas yanî ne îdî cihê şik û şubhê ne. Zilamên mîtê mît û ît tevgera mît plus ît çi encam dertê encam PKK tevgera xapûcî. Kurd kurmancî li vir ez dêm dawiya vê mijarê heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.